Demjimêr duyî nîvroa roja çuarşembî hejdey vê mehê, du xêzanên bajêrê Duhokê bi merema seredan û çareseriya nûjdarî pêk ve qesta welatê Tirkiya dikin. Ev e du mahîk wêneyên wan e li demê xwarina şîvê girtîn. Paşan nêzîkî demjimêr duwazdeh şevê, eşlayê hindek kesên nenyaz ve li nêzîkî bajêrê Nisêbînê destrêjiya guleyan lê tête kirin. Çuar ji wan êkser giyanê xwe ji dest den û yê pêncê jî ji egerê giraniya birîna wî li nexweşxanê giyanê xwe ji dest det. Ya Seyde Mele Ehmed û dayika wî ji bo çareseriyê çûbûn. Seyde Mele Ehmed ku xizmeta dayika xwe biketin, bi hûndê çûbû çavê mihtacê emeliyatê bû, muracea wê jî bû hem. Ema Seyde ku dibêjin Hecî Ebdula Mamîsî û xêzana wî kurekê wan li xwendinê bû li wêrê. Viya çi seredana kurê xwe bikin û biçin ku kurê xwe bibînin. Teqrîben Mêrsînê berî bigehiye Mêrdînê, yanî ev ê mantiqa henê hudûdê Bijî navbeyna her du bajêra. Yê teqrîben saet 11 şevê xwarin jiya pêk ve xwarê axir taswîr jî Mele Ehmedî bo xwe û dayika xwe û Hecî Ebdulê xêzana wan pêk ve ser mêzekê xwarina xwarî bo xêzana xwe mal wê firê kirî axîr tasîr ku saet 11 wê ve bû wextê şîv xwarî. Bûyer teqrîben ji 12 heta êkê nivê vî wextî de bûye. Û hevalê tê ku niyas û kes û karê tê kin yê bi êk tombêl çûy belê êy tombêlê çûy yanî destdirêjiya guleya Guleyê hatine kuştin yanî ne rêdana trafîkê ye. Ve çi zanyarê dî heta nûke gi negeştinê me û ew ê kes û karê me jî çûy her hin geştîne ku cenaze û nexweşî ve meşgul bin. Hecî Ebdullah Salih Mamîsî bangxwaz bûye û mawê 12 salan weko xwebexş pêşnivêjî kiriye. Ew digel hevjîna xwe Çîmen Şahîn û kiça xwe Hindirîn Ebdullah E di vê rîdanê de bûne qurbanî. Hevdem Mela Ehmed Celaledîn witarbêj bûye û digel dayika xwe Wehîda Heyder bûne qurbanî. Çûnê diçine Tirkî. Saet duê piştî nîvro bi rê keftin. Belê. Saet duê piştî duê piştî nîvro bi rê keftin. Û ca kaçan gumirgê gîr û bira nizanim. Bes muhim xeberdana wan bi me hatî saet 12 şevê bû. Sayiqekî he xelkê Duhokê bû ser halê sê hal bî ewan peywendî bi me kir gotî hal û meselê cemaetê tu got ew bine yê ta te kuştin gula. Seyre hatiye rastandin, tebiqandin bi şekl şiklekê dirist û hêşta şûlt kir jî yanî hêşta rubaiyetê jî çêrbî hel bûn. Bavê min malê 56 bû û îmamê mizgefta me bû, xwebexş bû ev e pitir ji 12 salan. Û xîşka min jî muwazîfe bû. Dayika min jî rebet li bêt bû. Bi dîdevaniya xelkê Duhokê û kesûkarên wan, her pênc hevwelatiyên Kurd yên ku li Bakurê Kurdistanê di rîdaneka diltezîn de bûyne qurbanî, kesên çak û pak bûyne û ji xêzanên ciwamêr bûyne. Lewma tête xwestin vekolînên hîr bo vê tawanê bêhne kirin. Û tawanbar jî bigehine sizayê xwe. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.